Piştî van hevdîtinan Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî li ser medya dîjîtal di derbarê tiştê ku di wa hevdîtina de hatiye nîqaşkirin an jî nîqaşên di wan hevdîtina de daxuyaniyek belav kir. Mezlûm Ebdî diyar kir ku wî li Hewlêrê bi nûnerê taybet ê Serokê Amerîkayê li Sûriyê û Iraqê Tom Barak û Serokê Herêma Kurdistanê Nîçirvan Berezanî re hevdîtin pêk anî. Ebdî anî ziman wan li ser gelek mijarên girîng nîqaş kirine, mîna şopandina entegrekirina Qesedê û saziyên Rêveberiya Xweser di nava hikûmeta Sûriyê de, dewamkirina pêkanîna peymanan bi awayekî ku pêvajoya siyasî û aramiyê xurt bike, Her wekî destnîşan kir, teqezî li ser piştgiriya xebatên dijî terorê hat kirin. Pêşxistina çareseriya siyasî ya li Sûriyeyê ku hemû pêkhateyan di hikûmetê de paşeroja welêt de cih digirin, rola piştgira Herêma Kurdistanê di pêkanîna aramiya herêmî û diyaloga di navbera aliyan de ku xizmeta ewlehî û aştiyê li herêmê dike jî hat nîqaşkirin.